Dem baş, mamoste Lorîn Bore ye. Navê min Lorîn e, mamosta dîrok Bore ye. Em ê îro waneke dî ji wanê refê hefmê dine wan. Ji xwe em gihane beşa çara û wana heşta ya ji beşa çara me îro bidine wan. Wana wa îro ser Hizret Mûsa ye. Ji xwe piştî Hizret Mûsa derket kengî piştî şaristaniya Misirê dema ku li Misirê gelek koletî hate karanîn. Li vê dirkê berî ku em behsa Hizret Mûsa bikin ji we re ji xwe dua wanê ku çûyî de weke ku bi me re derbas bûn ji xwe gorê bîra we ji xwe Hizret Mûsa piştî Hizret Îbrahîm e. Hizret Îbrahîm jî weke ku em bêjin wextê li hemberî ola Nemrûd rabû ser xwe weke ku em bêjin li dijî wî nakê li hemberî wî sekinî û gelek pûtên wan nakê û peygerên wan nakê ê û di dema Nemrûd de gelek tiştê wan nakê xira kirin ji ber ku me got me got civak di wê demê de kole bû û gelekî koletî dihate bikaranîn. Li vê dirkê îro min ji we re Hezret Mûsa mê behsa Hezret Mûsa kin. Ew jî ji xwe me got di şaristaniya Misirê de derket weke ku bêjin dema ku Firon û xwe weke Xweda dît ser serê civakê û civak gelek di koletiyê de hiştibû, bindest bûn. Li vê dirkê ji xwe em dikarin bêjin Hezret Mûsa piştî Hezret Îbrahîm e. Ji xwe me got me got Hezret Mûsa çawa ji Hate ser wê dinyayê dema ku ji dayik bû ji xwe beriya wê nakê Firon wanakê digot digo inu çi Firon gotibû inu çi yekî go dayikeke go kurikekî bênê mê wî nakê bikujin. Ji xwe beriya hingî jî em dikarin bêjin rahibên wî nakê jî jê re gotibûn inu wê weke ku em bêjin pêxemberek werê wê li dijî te re bê. Ji ber vê yekê jî ew jî ketibû tersa xwe de li vê dirkê gotibû inu çi kurikekî ku ji dayikekê re çêbibe ê ji hozên Îbranî re divê werê kuştin. Li vê dirkê dayika Hezret Mûsa weke ku em bêjin kete taya xwe de wê çi bike çi kir weke ku em bêjin Xwedê Teala jê re wehişiyan gotê de ku Hezret Mûsa Veşêre ji bo Firon wê nekuje bes herwer wê ev kurê te li te vegerê. Wê nakê jî çi kir em dikarin bêjin xiste weke salikekê de salikeke ji dara bû di wê demê de di dema Firon wan nakê de ji xwe li wê demê gelekî şaxkê dara bi kar tanî xiste salikekê weke şaxkê dara bû û Hezret Mûsa xistiye de ji bo wê veşêrê Ji Firon bes herwer Xwedê Teala gotibî de in wê kurê te li te vegerê. Ji ber wilo em dikarin bêjin in dema wextê ku wê xiste çemê Nîlê de ji xwe xistibû çemê Nîlê de ew nakê. Dema ku çû nav çem de çû giha heta weke ku em bêjin qesra Firon. Di wê demê de jina Firon wê dibînê ya ku navê wê Asiya bû. Wî nakê ji xwe re dibê kêfayê jê re tê dibêje Firon dibêje ez ê wî xwedî bikim ber ji min re bê. Wî cem xwe dihêlê, Firon jî dibê xem nake. Li vê dirkê ji xwe Hezret Mûsa weke ku em bêjin şîr ji ey dayikê nedixwar, weke ku em bêjin ewqa dayik hatin şîr danê de weke ku em bêjin ji dayikekê nexwar gotin ku ka gelek dayika ji me re werîn weke ku em bêjin ji bo şîr bixwe ji xwe weke ku em bêjin Goyek tenê maye, dayikek tenê maye li gundekî ye, hemê herin wê werênin. Ji xwe ew nakê dayika wî bû bes kesî pê nizanîbû, Firon pê nizanîbû û ne jina Firon jî pê zanîbû. Li vê dirkê em dikarin bêjin inu dema ku dayika wî anî ji xwe kesî pê nizanîbû bes dayika wî pê zanîbû inu kurê wê ye, gihaye wê dirkê. Li vê dirkê çû pê ve û weke ku em bêjin şîr dayê de. Li vê dirkê Hezret Mûsa em çima em bêjin û hate ser weke ku em bêjin hat kete civaka nav civaka Misirê de. Xwedê Teala ew şiyandibû ji ber ku weke ku em bêjin Fireon gelekî koletî ser serê civakê dimeşand û kole kiribûn û weke ku em bêjin wekhevî nebû dûr de mirov gelekî zilm û zordarî dixwar weke ku em bêjin civaka cihûwa li Misirê gelekî di nav zor û zehmetiya de bû. Û ji xwe em bêjin piraniya xwe jî em dikarin bêjin Hezret Mûsa hat ji bo weke ku em bêjin ji bo weke ku em bêjin ji bo navendparestiyê jî ji xwe weke ku em bêjin biguherînê ew navendparestiya di dema şaristaniya Misirê de werê guhertin ji ber ku gelekî zilm û zordarî di serê tê de hate meşandin. Li vê dirkê ji xwe em dikarin bêjin jî em dikarin bêjin enu Hezret Mûsa ji hozên Îbranî bû weke ku bêjin û ew nakê hozên Îbranî di bin yek netewî de kom kirin hevdû kom kirin ê Îbranî ew nakê heme yek li hevdû kom kirin weke ku bêjin. Ji bo sîstema yek xwedayî bimeşînin û weke ku bêjin li dijî Firewn rabû ji ber ku Firewn bi xwe weke ku bêjin desthilatdar bû xwe xistibû xweda ser serê civakê. Ji ber vê yekê em dikarin bêjin û Hezret Mûsa hat ji bo civakê ji wê koletiyê derxê û wanakê bi diriya rast de bibê. Eynî bêjin inu weke ya Hezret Îbrahîm li dema wextê li dijî li hemberî Nemrûd rabûbû û ew nakê jî Hezret Mûsa jî em dikarin bêjin ji xwe tiştekî dî jî heye ji xwe ew nakê afirandin weke ku bêjin dema Hezret Mûsa afirandina nasnameyeke îdeolojîk ya netewî jî çêkiribû em dikarin bêjin inu wek hevî çêkir. Civak ser ya rast meşan weke ku bêjin civak ji koletiyê hinekî derxist weke ku bêjin ji ber ku herwer wehî wextê ku jêr hatibû ji yek xwedayî ji Xwedê Teala em bêjin nû gotibû nû roja talî ji dinyayê heye ji gerdonê heye divê tu vênakê bigihênê mirova ji bo weke ku dibêjê Her mirovek hay ji xwe hebe, seriya rast be, şaşitî wî nebin. Weke ku em bêjin tiştê baş bike, tiştê pîs neke. Ji ber vê yekê em dikarin bêjin ino Hezret Mûsa hate ser wê dinyayê weke ku em bêjin ji bo civaka Misirê ya ku koletî gelekî bi kar tanîn û ji xwe Firewn weke ku em bêjin xwe dîtibû weke xweda ser wê civakê û civak jê behwer dikir. Ji ber vê yekê jî em dikarin bêjin Hezret Mûsa derkete ser wê dinyayê û ji bo civakê birêve bibe. Li vê dirkê ji xwe me wana xwe bi dawî kir. Ji xwe em dikarin bêjin û min ha jore pirsê nirxandinê jî çareser kin. Pirsa yekê di bêrewşa civaka cihû li Misirê binirxîne. Ji xwe me got, me got li pêvejoyeke civaka cihû li Misirê 300 sal weke ku em bêjin di nava zor û zehmetiye û astengiya de derbas kiribûn. Li vê dirkê pirsa di dua dibêje di nava pêxemberan de yê ku weke ku em bêjin ê ku herî zêde li civaka xwe mijûl bûye Hezret Mûsa ye. Lîkolîn bike. Ji xwe me got me got Hezret Mûsa ew yê ku gelekî bi civaka xwe ve mijûl bû. Li vê dirkê Hezret Mûsa pir ji bo nûkirina civakê weke ku em bêjin nû biguherînê nûkirina civakê xwe xebitiye û ji xwe hewl daye jî weke ku me got me got nûkirina civakê ji bo ji bo nûkirina civaka wê demê xebitiye gelekî û hewl daye ku mirov bi ber bi rast biriya rast ve jî herin. Ev pirsa di dua bûn. Ji xwe wana me li vê dirkê bi dawî dibe û heta waneke dî ez we bibînim kêf û xweşiyê de. Spas.